Ayeteke din di sûretê Alî Îmran de ez dixwazim wê jî bi bîr bênim. Ew jî ayeteke ku ne di cihê wê de tê şixulandin. Xelet mane dikin û seresere mane dikin. Ez dixwazim wê jî bi bîr bênim. Bismillahirrahmanirrahim Sûretê Maîda ayet 105 Ya eyyuhellezîne amenû Hey wayê ku îman û bawerî anîna Aleykum enfusekum Win guhdarê nefsa xwe bin. Yanî win xwe muhafaza bikin. Guhdarê xwe bin ku win ji rê dernekevin. Guhdarê xwe bin ku win bêemriya min nekin. Guhdarê xwe bin ku win nekevin cehenemê de. Yanî guhdarê nefsa xwe bin. La yezurrukum men zalla iza ihtedeytum. Kesê ku ji rê derketî ti zerarekê nadê we piştî ku wine di hîdayetê de bin. Yanî gelê ehlê îmanê piştî ku wine di hîdayetê de bin ê ji rê derketî, ê xirab, kafir, xirab, gunehkar ti zerarekê nadine wan. Îlallahî mercî'ukum cemî'en Vegera we hemûa bi bal Xwedê ve ya. Feyunebbî'ukum bîmâ kuntum te'melûn Bi wî tişta ku we di dinyayê de kirî wê Xwe Teala ji we re bibêjê. Tişta ku we di dinyayê de kirî wê Xwe Teala ji we re bêjê. Yanî we çi kiriye wê Xwe Teala ji we re bibêje yanî mana wê wê Xwe Teala hesabê wê bi we re bibînê. We qencî kiribê we xirabî kiribê wê Xwe Teala hesab bi we re bînê yê we ceza bikê. Niha ev ayet çawa xelet tê manekirin? Gelek mala jî vê ayetê ne di cihê wê de dişixulînin. Wexta ku em ji gelek mala re, alima re em dibêjin yanî ka Em teblîga Îslamê bikin, van însanê ku bêemriya Xwedê dikin, van kafirê ku neyartiya Îslamê dikin, ka em ji wan re teblîxê bikin, em cîhadê bikin, em nesîheta li wan bikin, em şîreta li wan bikin. Heger misliman bê, erê misliman e jî lê guneha dike, li mêj nake, rojî nagire, pîreka misliman xwe nanixumênê. Ez ji te re bêjim Iraqê vedixwin, Qumarê dileyîzin, faîzê dikin, cilê xeyrî îslamî li xwe dikin. Ya wan dibê tiştekî ji van re bêje. Ya dibê serê xwe bi wan re neyêşêne ya. Dibê ma piştî gotî neyê wilo bê. Dibê ti zirara wan nadê te. Ya dibê tu bi xwe ti Iraqê nebexwe, ê ku Iraqê dibexwe ti zirara wî nagihê te. Dibê tu bi xwe ti li mêja xwe bike te ne çi jê de ê ku li mêj nakê. Tu bi xwe ti faîzê nexwe te ne çi jê de ê ku faîzê dixwe bila bixwe. Zirara wî nakê te. Ev pîreka ha xwe di xwe nanuxmênê ya wê bê tu xwe binuxmêne awa ku te ne çi serê te boya dîna ketiye xwe binuxmênê xwe nenuxmênê te ne çi jê de. Tu bi xwe tu zinayê neke kî zinayê dikê nakê serê te jê nayêşê zirara te pê nîne. Mêzene mana wê ayetê ne ev a got bê serê xwe ji kesî neyêşêne û emrê marûf neke û nehiya munker neke mana vê ayetê ne ew a. Mêzene ayet dibêje çi? Dibê la yezurrukum men zalla îzehtedeytum. Mêzene îza ihtedeytum piştî ku wine di hîdayetê de bin yanî piştî ku wine li ser riya Quranê bin êdî hingî ê ji rê derketî zirarê nadê wa. Mêze dibê kengî avan kafira zerarê nadine te bi şertê ku zemanê ku tî li ser hîdayetê bî. Yanî tu bi vê Quranê tam emel bike Piştî ku te wezîfa xwe kir, êdî hingî avanê ji rê derketî zirarê nadê te. Ê şertek şertê vê Quranê çi ya? Dibê cîhadê bike. Şertek şertê vê Quranê çi ya? Dibê emrê marûf nehiya munker bike. Ha, gava tu hîdayet bûyî, yanî te ev emrê marûf û nehiya munker te anî cih û te cîhada bi ziman te kir, û hewce kir te cîhada bi sîlahê û şûr te kir. Êdî te wezîfa xwe kir, te jê re teblîx kir. Êdî hingî ew ê ji rê derketî ti zirarê nadê te. Mana wê ne ew e yanî li mêja xwe bike û serê xwe ji kesî nêşêne. Ti Iraqê nevexwe kî dibexwe bila bexwe zirara wî nagê te. Wexta ku çiqa te Iraqê nevexwe jî lê ku ew ê hevalê te vexwe û tu wî şiyar neke, tu jê re nebêje. Û te emrê marûf û nehya munker nekê, tu jî şirîkê wî gunhî. Pîreka te keça te çiqa nuxmandî jî bê. Ey pîreka misliman çiqa te nuxmandî jî bê, lê hevala te wextê ku xwe nenuxmênê û tu jî jê re bihesênê û tu jê re teblîxê nekê û te emrê marûf û nehya munker jê re nekê, tu jî hevalê wî gunhî. Ew gunhê wê ji te re jî heye. Gava ezab hat wê bi ser te de jî werê. Lewra ayeteke Quranê niha nizam di kîjan sûretî de ye dibê Wetteqû fitneten la tusîbennellezîne zalemû minkum xasseten dibê xwe muhafaze bikin ji wî ezabê wilo wexta ku ew ezab hat wê ne bi serê ê zalima tenê de werê wê bi serê we hemûa de werê. Yanî erê tu Iraqê nebaxwê, erê tu bi qumarê nalîzê, erê tu faîzê naxwê, erê tu zinayê nakê, erê tu xwe dinuxumênê, erê tu li mêja xwe dikê, erê tu rojiya xwe digirê. Lê belê evan însanê ku ji rê derketîne ji bo ku tu ji wan re teblîxê nakê û te dev ji cîhadê qera û em misliman cîhadê bi kafira re nakin û em teblîxatê nakin û emrê marûf û nehya munker em nakin, wextê ku êdî ezab hat wê bi ser me hemûa de êdî werê. A mana ayetê ev e. Belê.